Piştî ragihandina rizgarkirina Baghos ji aliyê Qesedeva, pirsyara çarenivîsa Emîrê rêxistina teroristiya Daişê hatiye holê û di vê derbarê de çendîn bersivên corbecor hatine dan. Rojnameya Sunday Times ya Brîtanî di raportekê de eşkere kir ku Ebûbekir Begdadî Emîrê rêxistina teroristiya Daişê li navçeya Baghos xwe veşartiya. Balafirên şeriyên hevpeymaniya navdewletî hewla dîtina cihê Begdadî dikin. Her di vê derbarê de Hemîd Efendî fermandarê pilebilindê Hêza Pêşmergeyên Kurdistanê got ku ew bawer nake dema şerê giran li Baghos dihata dirûstbûn, Ebûbekir Begdadî kesê yekê yê rêxistina teroristê ya Daişê navçeyê maba. Her wiha Efendî got ku li her cihekî ku metirsîlê hebe, Ebûbekir Begdadî lê namîne û egera herî mezin berî destpêkirina şer li Baghos, Ebûbekir Begdadî navçe bi cih hiştiye. Raporta rojnameya Sunday Times ya Brîtanî got ku Ebûbekir Begdadî li gel mezina yarîdedarên xwe li biyabanên navbera Sûriya û Iraqê de xwe veşartiye. Ew jî da ku bo demekê werne jbîrkirin û berdewam cihê xwe diguharin. Sunday Times got jî ku balafirên şeriyên hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê berdewam çavdêriya navçeyê dikin, da ku Ebûbekir Begdadî Emîrê Daişê desteser bike. Jêderên ragihandinê gotin ku Amerîka gojmê 25 milyon dolarê Emerîkî weke xelat terxan kiriye ji bo gihandina zanyariyan derbarê diyarkirina cih û yan jî kuştina Ebûbekir Begdadî.